یانە سەمیرا نەچارە بۆ مالباتا خۆ بە بەهای 21,000 لیرەیەن سووری بتەنێ زەیتا خواردنێ بکرە. ئەو ژی نمونەیەکە ji rewşa aboriya xirab ku xelkên Rojavayê Kurdistanê têre derbas dibin. Daxwaz her yeke nirxê kelûpelên rojane kêm bibin û êdî çêkirina xwarineke hêsan ji malbatên hejar re nebe xemek. خودی بهال gelekî zeyt 21,000 dikirin. Ê xwedê ji me re 8 rojin têra me nake. Erê wallah. û birinc kîsê 12,500 ye 12,500 ye. Ser hev re yani. Ê xwedê temwîn tê jî hani da naxin. Dibê me biha kiriye me biha firoşin. Bazirganên deverê bigazindin. Girtina dergehên ku Rojavayê Kurdistanê bi deverên li jêr desthilata rejîma Sûriyê ve girê didin her wiha keysebaziya bazirganên mezin ziyanê digihînin karê wan. والله بسيشار ما مع نقابة ونظامات سوريا عتي قرتن وبديل تنا بديل جو هبجي يعني استحكام دكن هن ايجو بوجدان بضمير اصحابين النفوس يعني الضعيفه استحكام دكن انه مع بري سوريا عتنا قرتن اجا شكافه دفروشن بیستê adara bihûrî bêyî ti daxuyaniyên fermî rejîma Sûriyê dergehên bi Rojavayê Kurdistanê re girt. Kel û pelên xwarinê yên sereke her wiha derman û pêdiviyên pêşesaziyê bi rêka van dergehan derbasî Rojavayê Kurdistanê dibûn. Niha bazirgan neçarin ku ji derveyî Rojavayê Kurdistanê û li gor bihayê dolar van kel û pelan derbasî deverê bikin. Ev yek rewşa aboriya xelkên deverê zehmettir dike. Dergehê Ebûkehf li bajarê Minbic û sê dergehên din li bajarê Tibqa Rojavayê Kurdistanê bi deverên li jêr desthilata rejîma Sûriyê ve girê didin. Tevgera bazirganiyê li wan rawestiyaye û bi tenê bo rewşên mirovî têne bikaranîn. Arya Hacî, Kurdistan 24 Qamişlo.